بنێرن تەماشەوانên هێژا ئەم خەڵکی ڕۆژاوای کوردستانê زانن بەشێن بەلکی نزانبن li Sûriyê defter ailê hebû hîn jî heye defter ailê dokumenteke malbatê bû hemû kesên wê malbatê qeyda wan di wê defterê de hebû defter ailê jî redgotin gelekî navdara defter ailê her maleke li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê defter ailê heye mesela tu çûbûyî kîjan daîreya hikûmetê pêwîst bû tu wê defterê nîşan bidî mesela karmendê daîreyê digot ka defter aîla te te jî defter aîlê derdixist bavê te dayîka te xwişk û birayên te hemû detayên li ser wan di wê defter aîlê de hebûn lê îro çi bû rojeke dîrokî bû birastî ji bo Rojavayê Kurdistanê ji ber ku yekemîn defter aîlê deftera malbatê ya rêveberiya Xweser ji bo malbateke Kurd hate pêşkêş kirin bi Kurdî li ser hatiye nivîsandin peymana jiyana hevbeş edî defter aîla me jî heye ne bi erebî ne ya hikûmetê ye ya rêveberiya Xweser e bi vî awahiyê edî rêveberiya Xweser gaveke nû pêş da davêje û li wê malbata Kurd jî ev defter aîla Kurdî ev dokumenta malbatê li wan pîroz be ka binêrin wê hîn çû çi li Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî derkeve.